الحديث الخامس والعشرون عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. Ebû Zer, Xwedê jê razî bit, dibêjitin hindek mirov ji sehabiyêt pêxemberî silav lê bin, gotine pêxemberî silav lê bin, mirovêt maldar xêr hemî bi xwe birin, ew wekî me nivêja dikin û wekî me rojiya digirin û bi malê xwe yê zêde xêra dikin. Pêxemberî silav lê bin got, Ma Xwedê tiştek bo hewe jî nedanaye hîn xêra pê bikin? Bi her tesbîhekê xêrek heye û bi her tekbîreyekê xêrek heye û bi her tehmîdeyekê xêrek heye û bi her tehlîleyekê xêrek heye û fermana bi başiyê xêr e û paşvebirina ji xerabiyê xêr e û di çona nivînê de bo êkî ji hewe xêr heye. Got, Ey Pêxemberê Xwedê, êkî ji me şehweta xwe bi cih bînit û xêr bo wî bête nivîsîn? Got, Erê, ma eger wî di heramî de bi cih îna ba, bo wî guneh nebû? Wisa ye, eger wî di helalî jî de bi cih îna, dê bo wî xêr bit. Muslim vediguhêzit. Ji vê hedîsê bo me aşkera dibitin kanê sehabiyêt Pêxemberî silav lê bin çendit micid bûn di komkirina xêra de û di munafesat karê baş de. Ji ber vê çendê hindek sehabiyêt feqîr hatine nik Pêxemberî silav lê bin û gazindeyêt xwe gihandinê ku her xêreka ew diken birayêt wan yêt dewlemend jî diken. Û zêdeyî vê çendê ew xêra bi malê xwe jî dikin. Me'na xêrêt maldara ji yêt wan pitir in. Û çunkî ber destê wan yê teng e, ew qet neşên bigehne wan. Her wekî wan bi vê çendê diviya Pêxember silav lê bin, tiştekî nîşa wan bidet ew wî biken û xêrêt xwe pê zêde biken, da dereca wan di beheştê de ji ya birayêt wan kêmtir nebit. Gava Pêxemberî silav lê bin, ev çende ez ji wan dîtî, bo wan aşkera kir ku meydana munafesa di xêrê de ya berfireh e. Ev rengekê wisa ku eger mirovek ji ber mani'ekî neşiya munafesê di xêrekê de biket jî, gelek karê dî hene ew tişêt qest biketê û xêrêt mezin bo wan pêve bên. Û Pêxemberî silav lê bin e di vê gotina xwe de behsê sê ji wan kara kirin, ew jî eve ne, Êk, kirina zikrê Xwedê bi ezmanî, e bi taybetî gotina Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdulillah, La îlahe îllallah. Ev gotinê ti bi sanahî li ser ezmanî xêrêt mezin pê vet ên, eger mirov bi niyeteka baş bêjit û baweriyê pê bînit. Û eger ev xêre ew bin yê di faydeyê wan edgehte mirovî bi tenê, hindek xêrê dî yê di giştî jî hene, mifayê wan edgehte xelkê di jî, ji wan ev karê duwê ye ku fermana bi başiyê ye û paşvebirina ji xerabiyê ye. Mirov demê başiyekê bizanit, nîşa xelkî jî bidet û gava dît kesek yê xirabiyekê diket, wî agehdar biket û ji wî karê xirab bidete paş, yanî mirovekê xêrxwaz bit û yê pêxweş nebitin ewî ku xirabî belav bibitin, eve jî bo wî xêr e û derecê di wî pê bilind dibin. Sê, Edet û karît helal. Eb e niyeta baş dibine xêr û îbadet. Her karekî helal yan edetekê civakiyê baş yê hebit, mirov eger biket û niyeta wî ya baş bit, bo wî bi xêr hesêbit bit. Û pêxemberî silav lê bin behsê êkê ji karê di zêde taybet bo bi mirovî vekir ku bi cih înana şehwetê ye eb rêka helal. Eger niyeta wî ew bit, ew eb vî karî xwe ji heramiyê biparêzit û heqê jinka xwe ji ser xwe raket. Me'na edet eb niyeta baş dibite îbadet. Û demê sehabiya ecêbiya xwe ji vê gotinê diyar kirî û gotî çawa êkê ji me şehweta xwe yanî êkê ji taybetiyê xwe bi kar bînit û xêr bo bête nivîsîn. Pêxemberî silav lê bin berê wan da qiyasê û gotê erê demê êkê ji hewe şehweta xwe bi rêka heramî bi kar bînit ma guneh bo wî naête nivîsîn? Belê. Her wisa eger wî ew ed helaliyê jî da kar îna hingî xêr de boyête nivîsîn. Mifayet hedîsê. Êk, Ev hedîse hindê digehînet ku sehabiya munafeset karê di baş da dikir û berê wan lê bû her êkê ji wan başiyê di xwe pitir lê biket. Du, Karê di helal û edet eger mirov bi niyeteka baş biket dibine îbadet û xêrê di mirovî pê zêde dibin. Sê, Rêkê di xêrê gelek in û mirov her dêşêtin êkê ji wan ket. Çar, Mirovê zana demê tiştekî dibêjit û pisyara delîlî jê ête kirin da ew axiftina xwe pê pesend biket bila bênteng nebit û delîlê xwe bêjit da axiftina wî pitir cihê xwe ete dilê di xelkî de biket. Pênc, Serederiya mêrî ya baş digel jinê û ya jinê digel mêrî, yekê ji wan karê di baş e yê ti ew pê nêzîkî Xwedê dibin.